Belê temaşevanên jem dengê Botan ked û xebatê xwe bajarê Şirnexa Rengîn pîşbeyê Çiyayê Cûdiyê Mirada em gundê Kîrûn in. Çend nêrînên dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe gundê Kîrûn em ê bisînî, kerem kin em hev re kolanên gund bigerên, mêvanên hêja û delal. Temaşevanê jem dengê Botan ked û xebatê xwe li gundê Kirûn bajarê Şirnex in. Birayê me jê min çendî pirs jî bikî ji gundê Kirûn bira tu çawa nî tu baş î? Se serê min hûn hatî se çavê min hûn çawa nî hûn baş î? Sax bî. Navê te bi xêr tu xwe bidî nas. Navê min Mewlana Mihemed bira. Birayê Mewla jiyana gundê Kirûn ser çi ge çawa debara xwe diqedînin? Tu ji me re behsa gund bikîn hûn çend mal vê de jiyan dikîn? Em li gundê Kirûn dûrê 80 malan e, nifûsa wê dûrê 450 500 însanan e. Jiyana me ser heywanî ye, ser rezên me hene, ocaxên me yê ku mirê hene. Jiyana me ser vê ye. Wekî dî çi îş dî em nakî û ez çawa bêjim me te. Razên heve piranîn hûn çi diçînî çêd bivê de en taze? Em mêwaltî de çînî, dehlgê me hene hêjîr in, kîraz in, tişt bihin, ev tiştên holî hemîl tê de yetişmî şid bin. Av welî heye gava gund ne? Ava me me hino bîr kûlan e, ava mijîn ji me re tê gunde ya vexwarnê em cana pî dehlgê xwe avidî, em cana pî ji vexwarna xwe re qulan mîşê dikî û ev e. Nexwe ava vê de zîde nîne welî. Xwedê ava me kêmayî ye. Ya mijîn jî yeterî qeder nadin me. Şirnex ava tê çi Şirnex yeterî qeder avê nadin me. Av siqintisiya me heye. Yani pazo miho pêtir hûn xweyekî an bizin in? Pêtirê wê bizin in. Çima bizin in mesela? Xwedê xweykirina miho piçkê zehmet e. Ji wê çendê ekserê xwe paza reş xweyî dikin, pazo bizin. Belê. Belê. Ev e Mihemed bira. Keyfa me gele şewera hatî hûn ser serê me hatî. Ev gundiyê hewa ye. Kengê hûn bê ser çava hûn bê. Temaşevanên hêja em nêva gundê Kîron digerê. Pîşmeyê me jî çiyê Cûdiyê Mirada ye. Em nihûn li birayê xwe ne gundê Kîron. Çend nêrînên birayê xwe me bisînî mama Xwedê quwetê bide te. Rehme li dê bavên te Xwedê ji te razî be. Tu çawa nî tu baş î? Welleh ma tu sax bî ser çava xêrê Xwedê. Tu sax bî. Bêje ez bîje vî gurzgê çilo tê bidî min ez zehmet nede te bila ez ê te holî baxî bi deqe ne deqegê. Ne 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 giran e. Mama ne hatiye sirê min. Cargê ez çûbî gundê Valto Camêr wey emrê te de hat, tu zanî? Bica piştîgê nûk piştê bîn. Nûk ku xwe sivi bîn. Bica me reportajê sal hevala got çira te piştiyê xwe danê ne te nigot nasandî. Bica me piştiyê te bidî pişta xwe min nigot te baxî bê. Te qe ne zehmet nekeve te. Ka tu çawa nî tu baş î? Welleh hema sax bî ser çava xêrê Xwedê. Bica gurzga çilo tinê tê bibî biziniya te tinê heye mo? Belê ez ê bizna berde ser çil û ev heye yek zaya ez ê danim. Ne waya. Ya zayê qedr e ne waya. Belê. Tê birzgê çil wê dîndar dane ber û şiyê xwe bêxe fir û bixwe pişt birê xwe bide çiyê cudiyê mirada. Ji xwe em kesî de miradê xwe jî nebîne lê nabe wî cudiyê mirada. Ya zayê hema kerê jî têr naxwe. Ne waya. Ey wellahî kergayê taze têr naxwe. Çend bazê te hene mama Hecî? Xwedê dûrê 20 kon. Ve çend sal e tu li vî gundê de pas xwe dikî? Jiyana vî gundê berê çawa bî? Xwedê hema feqîrî me diborand. Ne we? Ey welleh, wila va sala baş e. Niho baş e inşallah. Ey wila baş e. De bila Xwedê silametiyê bide te, tu her hebî, tu her dem xêr û xweşî bî. Komir momir hat şixulit û. Belê. Qur û çîtiya heyî. De bila Xwedê silametiyê bide mama komir doxayê daristana xira dike. Te zanî û rêncberî wa îşa xweştir e ez bêjim. Ey wallah ji ji komirê xweştir e. De bila tu sax bî, tu bibînî xêrê xweşî de xatirê te û tu her hebî. Ser çava xêrê. Em ê piştî çiloyê te jî bînin em ê biçînê pazê te. Bila kû dêne pazê te? Ev e mêvanên hêja em ê biçî bizino ka keremke were. Keremke mama. Welê tu xêr silamet hatî. Em ê biçî çiloyê bizino mamo jî em ê bidîgê û bêje ve çend roj e bizino te zoyî? Xwedê duhî zoyî. Erê Xwedê. Duhî zoye. Em ê bêjin navê korê bêxî çi? Xwedê hene. Em ê nav gel korgo te bikî. Kevere. Vê de ye. Mêvanên hêja em ê biçin hû govê de korgo me kever e. Ku bêje me navê wê kir çi temaşevanên hêja ez nizanim. Em ê niho biçî nibizno xwe. Dû em ma. Ma ev ne derî ye. Dû were. Ne weye. Ev ê bêşder bo bixwe. Em berdî. Hoz hemî çi derkevin ne boş e. Ev ji deh ve xwedê de. Xwedê duhî mal ve zoyî xwe em lî ci neheso. Erê Xwedê. Ew ji wê cigê xwe ye ema ber. Erê Xwedê hema weştiyo xwe. Cem navê vê bexî çi îro? Xwedê hema navê wê ez nizanim. Hema tu nav gelî bike. Wallah hema ez em cemê bexî botan hema navê wê. De bila. Dengê botan mêvanê karga çal e ne waya? Belê. Mêvanên hêja ez dema paza dibînim duhî jî min berxi dîtin gundê Sirsirgê hema ez paza moçî neke sabrê min oye ew qas hiş paza dike. Em o sipehya da ciga xwe va ne waya? Belê. Eyvallah. Bice xwe yekî no gel zehmet e ji rastî. Derê Xwedê pas gîjoyî ye. Ne wa? Ha niho dibê li mal ve be heta biharê. Di heyvdî. Ji ber genime hûn ko berdî ne wa ya? Genim çandine dero. Xwedê bizine zoyî ne. Zoyî ne. Star bibe hima şil bîye star be. Belê rast e. Ê de bila Mûmenov spasiya te dike tu her dem xêr û xweşiyê de bî û xatirê te. Ser çava xêrê Xwedê. Sax bî spas. Mêvanên hêja hîj em nêva gundê Kîron digerê. Dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe çend nêrîn û gotinên we em distînîn vê çilê kanînê. Bawer im ev bername dilê hemî temaşevanên hêja ne. Mamo tu çawa nî tu baş î? Serçavê ma tîyar el mesela. Navê te bi xêr tu xwe bidî nas. Mihemed, navê min Mihemed. Wê Mihemed. Jiyan çawa dimeşe gundê Kîrûn de? Rewşa hewe çawa ne? Tu ji me re behsa jiyana aboriya vê dê ser çi ye? Xwedê aboriya vê dê esasen tu bîjî şikevin de hindek pezlî tat xwe kirin, cotyarî dikirin. Piştî hingî ev ku min re he derket îdar xwe sada solde hinde li wê de dikirin. Hinde derketin heger ku qepat bibiya çûn ji xwe re li dere dî dişixulîn. Wela îşê vî gundê hema ev e. Tu xwe çi koyetî birê Mihemed? Niho îşê me em vî malzemê he difiroşin. Mesela çi? Dostî ne weye? Ev dostiyên doran e ne weye? Ew dostiyê doran e belê. Mesela hemî tişt ne te hene ke? Belê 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 hemî tişt yê yê ne. Hî yên dirûnê dikin hene ne weye hî? Belê belê tek tek wê heyin çawa? Hî dirûnê dikin yanî. Tek tek hene belê. Ev. Ew fanos e ew ya ji berê ye. Pîşiya vê limpa bî ne weye? Pîşiya vê ne pîşiya wê çiro bî. Lampa di gel wê hatîne û piştî wê dewam kirine. Belê. Ev zembîlfiroş. Ew zembîlfiroş wey te gotiye ew zembîlê tirîneyê hêjîrane tiştekî li tîra xira nabe. Tu xwe holî çêdikî holî an? Ez çim şiwanê heval wê de hene li wê de ji me re çêdikine em ji wê de neqil dikî. Bes ev biye sankî an e? Belê belê ew biyên beravan in. Biyên beravan. Belê. Ema taze çêkiriye ne we? Ez benî tişt û jî hatî. Daha taze jî hene olabilir yanî. Dibe. Wê dest û dilê te sax be. Ev jî dostî ji xwe. Ew jî ya Wanê ew li Wanê tê öğretmişkirin. Ev çi re holî keçîge de bê wî? Ew yê wê jî bij xolî ne hene. Ne we ya? Aynen. Daha master hene tabii ki. Maşallah te Dîvik û çembilîkê te zehf e. Benî ha bica mesela wî ew gele gele mesela wî heye. Ev mêkwet îşê wî gele gele xweş û zemana de. Jiyana însana pî xwarina ku wî öğretmîş dike yanê wî yardım dike gele taze bî. Belê bica ev kunga he bica çawa dibe be ew kunek. Hawa henê ew kanî Ew metqeba wê li voda ye. Ew metqeb min danî bû der. Ha. Ev metqeba Ne waya. Niho ev metqeba he. Belê. Peyda nabin. Heke ku peyda bibin yanî heye 5 milyar jî mo vê vê bikere. Ev nîne ev asarê kevne îca peyda nabe. Belê. Belê peyda. Ew vê kundike. Ew wê kundike. Ev ya bapîrê min e ne ya ne boy min e ji. Ya bapîrê min e. Belê. Wala ho ji heve wenda nebe taze. Kesîn lig li evê wenda nake. Ne hûn bidî ez çîciya se qalibi sabîna ne taze. Ez vê nadim. Ew çimkî ya bapîrê min e. Ev şûnige ji xwe. Ew şûnige şûnige tişta pî lî din temîz e bi wer hasilê be. Werisê te jî heye. Tabii kî lazim ew ji neyê wenda be. Weke tiştên kevnorî hemînê te peyda dibin. Yine bije ez karim peyda bikim bînim bînim wicûdê. Her hebî. Tu va difiroşî bes. Belê ez va difiroşim belê. Belê tu her hebî ev jî. Ew nîv elba kevin e belê ya heq e. Piştî hingî sixte yê xistîne her tişt sixte bî çû. Tişt nema. Mesela sixteya vê çawa ne? Sixteya vê nîne ev sixteya ya heqîqî ez çûme li Cizîrê min gotiye yekê heq ji min re çêke. Ne kêm bin ez îde bişî kê yema wan ye. Peki çawa zanin holê tam gora wê çê? Ölçü wê digirin, ölçüyê digirin. Belê, belê, santîn û milîman e. Ev nîv elb e. Ew nîv elb e, belê. Xwedê sî kut û mê kut û nîv elb û cil û ber cil û dosik û hemî tê li hev du î vê î. Ma em çawa bikî? Moxil û moxil ev moxil e ji xwe ne waya? Belê, belê. Wey tu her hebî, tu gelek sax bî. Em spasiya te dikî. Birayê Mihemed te bang kir me te got werin gundê me û xatirê te me jî qesa gundê kirûn kir. Tu her hebî. Li hev re ye hevîna me nebe nav çêbe. Ev bilûre heye kî dizane bilûrê bide? Wellahî ez benî bilûr ew ravî çû nabije. Mêvanên hêja me bilûr dîtî Bro yê me bilûrê nede em ji bêdin oçî. Deng û dilê te sax be em spasiya te dikî. Ev kîj stran bî te got? Ev Xezal Xezalê min digot. Navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Kemal e. Birê Kemal em spasiya te dikî û bilûra te. Tu her hebî deng û dilê te sax be. Bica mol bilûrê didi xemgîniya mo rojên borî vake mo xwe ji bîr va dikî yanî ne we? Erê xwedê bilûr asar e kevne dengê wê xweş e yê biza bîji lê ez niza bîji. Ne ne temam e bawer ke tu zanî bîjî yanî. Neza bîji. Tu ji me re yek dijî bêjî. Maqamê min xilasin hema dibêje ew qesrî. Nizo bîjim. Ma. Hema te çi jî got me qebîl. Çawanî tu başî? Saxbî serçava gelek xeyatî. Saxbî. Navê te bi xêr tu xwe bidî nasî? Navê min Şehristan e. Şehristan. Belê. Ve tu her hebî xwişka Şehristan em spasî hewa vê misafirperweriya hewa dikî hûn gelek sax bî. Hevalê Mihemed sax bî teşekkür te dikim. Roja te çawa dibore? Xwedê roja me baş e. Îdare dibore. Îşê malê e zarîgin kar kêfdana malê e. Tu ji kî miletê? Tu ji vê dê xwe yan tu ji derdê hatiye here? Ji Silûpiya me. Silûpiya. Belê. Tu ji kî malbata Silûpiyayê? Kî? Biligî me. Ji kî dê? Biligî. Biligî. Belê. Wey ser çava silam û rêz ji hemî Biligiya re tu her hebî. Sax bî tu sax bî. Ve çend sal e tu li vê dê xwişka min? Xwedê ketî hevdê de. 17 sal. Ey wala. Cor nimana tu zaten Silûpiya nêzînge yanî elbet tu diçî û tê yanî. Xwedê kêm. Nohêlin ev biçe. Em ê bijî bihêlin, em ê bijî ez noyê bidin. Me niyeta em van roja biçî tehtîla Xwedê hez ke em biçî. Tê biçî kê dê? Em ê çî Silûpiya mal babê. Bila Xwedê silametiyê bide. Teziye hey, seredoniyê hey. Xwedê silametiyê bide, tu her hebî. Tevê belê kê. Sax bî. Tu paza xwe yê dikîn an tu paz mesunî nî? Xwedê me paz ji xwe nîne me çêlekî ku hey. Xesiyo min difekirê ji pa ve ew nexweş e vêca ji pa ve efetkî. Ew jî nebijî bi bê canî lez û bez bi bê canî lez û bez sivgo malê dîsa biya ez. We no Nebiya sivgo malê. No. Em xwedî hince henek dikî heval bikenin yanî. Çawan î? Tu baş î? Ez baş e, Xwedê şa razî be. Navê te bi xêr? Navê min Mistefa. Birê Mistefa jiyan çawa dimeşe bira? Wala bûr e. Ne we? Jiyan bûrandin e. Gundê Kirûn jiyana piranî ser çi ke tu ji me re behsa gundê Kirûn bikî? Xwedê jiyana Kirûn îş cidî ye. Ne we? Yani egê îşê xwezayê îşê heywanî ye yê înşata ye yê qalbî ye yê sûwa ye wekî dî îş nîne. Zemanê komirê komir ji çûne hemî betal in mal rûniştî. Tu xwe çi karê dikî birayê min? Ez nû li be meytebê. Tu li vê dê hemû. Tu qazanê Ogirê wê berdige on? Her du ew gir e. Tu tinê on hevalê te jî hene? Nalas tinê me. Tu diwastê ema tu tinê dikarî welî çêkî? Yanî para mecbûrî. Ne weye mecbûrî. Mecbûrî. Eyvallah. Xwedê quwetê bide te, Xwedê silametê bide te. Çawanî tu baş î? Ji te razî bi ser çavê min gelek memnûn hûn ser çava hatî. Navê te bi xêr? Navê min Mistefa re. Birê Mistefa rewşa te çawan e? Baş e inşallah? Baş e hemdê Xwedê. Piçkê nexweş e lê baş e îdaret be. Xwedê silametiyê bide, Xwedê şîfayê bide te. Ser çava. Tu çi karê tî gundê kir hûn da? Wekîle em extiyar bîne. Em Tu ser xwe yê maşallah. Xwedê tu nik îşê ev bikar bikin nînê hêdî. Te berê çi îş diya birayê Xelîl? Em îşçiyên ocaxan û şevan û gavan û erê Xwedê rênc be. Erê Xwedê. Tu niho naçî? Niho ez ve du sê sal e nexweş e, ez nikarim hingê îşê êdî bikim. Xwedê Teala şîfayê bide. Binekla ha. Xwedê silametiyê bide te. Xwedê şeva razî be. Memnûn. Tu bes mal daye yanî? Erê Xwedê yo nêvo gund îşê nêv gund tîne cagî xizmetû gewelê hinde bibe ew bibe orîkar şena re ana wek dî nika hingê îşe. Ne tu vê îşê jî pey nûyînî? Ma ev be wala heyş me bê. Bawer bike ji te jî tê tu pey nûyînî. Na na wala pê. Sibay ve çend hele me tu va kulana dotî me kutek tu gêtî tu reportaj gê bidî me. Îşê me hey kurigî min nexweş bû. Ne we? Erê Xwedê yataxlixe ve çend sala yataxli. Ez jê re. Rica me tuanî bêdin. Sabi gelek memnun. Hûn ser çavê me hatîn. Bele wala. Bil temaşevanê jem dengê botan ked û xebatê xwe gundê Kirûn pêşbeyê çiyê Cudiyê Mirado dema em diçin gunda jî zaroj heft salî Heta 15 salî hemîl me dibin kom û birayê me jî Xelîl ez derdê wî nebîne yê çend şara stran û kilam bijî bawer im ev bername dilê hewe ye. Birayê Xelîl tu xêr hatî tu ser çavê me hatî. Ser sera û ser çava spas. Tu çawa nî tu baş î? Em gelek baş î. Hegî jî ez te nê va holî va zarokî va çîçeko de dibînî em hî baştir î. Ev pêşerojê me ne zaro. Hûn her hebî tu gelê sax. Bira hemû ev ji ti kes himbe te dinyayê xweş nabîne. Navê te çi bî? Navê min Zelal bî. Zelal. Yê te? Hava. Hava. Ya te navê te çi bî? Berçem. Oy qurbanê min qurbana sêrî Berçem de bira. Ti ji bêjo ji va zaroka re tu çi stranê bêjî? Ne wo xwe êneriya xwe da got daxwazê me got û keleşo bîjî. Ê xwe keleşo bije de bije. Keleşo nobedaro wey lo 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 wey lo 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 Keleşo nobedaro can dilê min emrê te To şino bê were xaro wey lo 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 wey lo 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 To şino bê were xaro can dilê min emrê te Şev yeke diz hezaro wey lo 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 wey lo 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 Şev yeke diz hezaro can dilê min emrê te Keleşo nobeçiyo wey lo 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 wey lo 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 Keleşo nobeçiyo can dilê min emrê te. Tu çawa nî tu baş î? Baş sax ke te tişta razî bên xêretê. Sax bî navê te bi xêr? Sakîne. Xwişka Sakîne tu gelek sakînî tu wele rehet me temaşe dikir û birayê me jî dişixuliya. Me ka hema reportaja xwişka xwe jî em bistînê ka nêrînê wê çi gin. Hûn çawa nî hûn baş î şila xwişka min? Tişta razî bên ji xêretê gunde me. Tu sax bî. Tu xwe ji vî gundê yî? Belê. Bo bîkolê me ji vî gundê ye. Lê ez Silûpiya hatî me bîkol re hatî me mala mamê xwe. Sexêrê be. Tu Silûpiya kî malbatê yî kî gundê yî Silûpiya? Silûpiya xwe xwe de. Silopiya xwe de. Bele. Hûn ji kî malbatê ne yanî malbatê heve? Aile heve. Mala Ferxûnê. Ne Bele. Dewlet tu her hebî. Be çend sal e tu vê de xwişkim? Dibe 14 sal e. Bele. Çeyrek emrê te çû ve. Xwedê çû 21 saliya hatîme vê de. Dewlet Xwedê silametiyê bide. Raziyê te jî gelek xweş e te gul çandine, mijmiji çandine, xurme çandine, te xox, kîroz, maşa te hemî tişt çandine vê de. Bele, erê walla. Ev tu xwe holê hiş heşînayê yan zelamê te? Dem her tişt gelek hiş dike. Zarokê me ji erê walla. Hiş dehlgo hewa yanî milet hine dibijin dehle, hin dibijin razi, hin dibijin bîston. Şirnexî dibijin razi. Silopîlî dibêje bîston. Silopîlî dibijin bîston. Em evên çiyayên Gabarê em dibijin dehle. Erê walla. Ne we? Bije yên mezin heç ku bîstonê mezin bije dehle. Yê li ber dayê bitine bije bîston. Belê. Bije ve çend sal e te holê çandî çêkirî? Xwe dive neh sal tê heye. Ji we navê çenda me gotin? Çi û çi te çandiye? Mijmijgin, kîrazin, henorin, helîne. Tişta en spehî çêdibe çi ye? Xwe te hetin hû min çandiye şansa me hema heliya da. Erê wala. Helî tenê şansê te. Erê wala helî tenê şansê me lê da. Bila Xwedê silametiyê bide, Xwedê bereketê bide xwişka. Amîn înşallah Xwedê ji te razî be rehmet be. Xatirê te. Xêr û silamet ser çav. Bira tu çawa nî, tu baş î? Saxbî rehmet li bo be hewe hûn ser çava hatî gelek memnûn ji bona hewa û dîtina hewa û dengê rengê botanê. Tu saxbî. Navê te bi xêr? Navê min Murad e. Birê Murad tu çawa jiyan dikî, tu çi kar û barê dikî, tu ji me re behsa gundê xwe bikî em gelek keyfxweş în. Û jiyana me ez birayê xwe re bije jiyana me ewil bê dê komirî. Komir ji destê me de derketiye niho hemî bêjine şirket. Şirketa xwe de ez a niho bî bekçiyê şirketê. Jiyana me ev e mane tu gund bînî ti siqintiyê me nîne hemdê xwe de em hemî jî baş in. Bi rêzdarî ye. Belê. Bila Xwedê quwetê bide. Wedî aboriya gund piranîn çi mijûl yanî ser çi ye yanî? Ji xeynî komirê yanî. Xwedê şivanî ye, govanî ye, cotyarî ye, yê erebege hebe xwelî mijûl bike wisa ereba xwe. Jiyana gund ev e. Mana jiyana gundê me niha ya vê dê komirê. Komir ji destê me derket bûye ev, bûye heywancilik, bûye tovçînî. Ev e. Ti tiştî ti nîne. Ev. Ez bi tê baxî bi ka kî ye? Baxî ve ka bije tu kî? Bije bela xweş veke ka baxî ve. Xef kel te digerê hûrî vê saetê. Vê saetê. Mêvanên hêja min fekî ne kî ye? Mêvanê hêja em ê niho fekîgê. Mêvanê hêja ji. Bixe mikrofon jî. Qîza min e. Ne weye. Xwe çi bêje? Bije ez canlı yayını dibe deqine hoş xwe hebin feqîro. Ne weye? Belê. Naroke. Ela naroke bana no wê bo keme. Bije ne aciz bibin naroke. No mana ev mola wê muheqeq min. Zelala me. Ez nizane ez a nihol canlı yayını da ser sevanê govga hewa a tu derkevite me min em ne hevalê me heme. Dibe wete çirge bîjî. Ez a ser sevanê govga hewa wala ser sevanê govga hewa ez a ne hevalê me heme ez a canlı yayını da niho. Çi? Bîjî Wa herat bîjî Mihemed bîjî bila be vêdê. Ne ne bije ne ne. Ne ne da kamerayê wa. Dengê wê gelek xweş e. Ka tu çawa nî em hêviya te ne wala were vêdê em te nodê kamerayê were. Zelal ka were em îro me dengê botan mêvanê heve boyê te me yê yetî xwe demê te jî bigî. Ka were were em hêviya te ne. Di were tu ser çava bê tu her hebî. Bila boyê te û te re û dengê botan re bila hatireyê hebe. Di were. Eve ew jî hat. Boş bi me telefon vekir. La bu ne ev terî ev. Inca mu telefon vetkiş xêra mu re. Hema kî mu biyere mu veke çêtir e. Boş e mu veke boş e cana. Kevin telefona xwe veneke gelê neboş dikin yani. Yê êsta ezelê xwe. Yê êsta ezelê xwe. Inca tu ji me re yekê bijî. Hîn nehatî deqene ew jî bijî welê jê re bibe moral. Ji piştî bavê min gotiye ez jî bijîm. Hevalê Mihemed ez niho mamoste me ez ne mamoste ji derve me. Ez mamostê mala xwe me, yê zarokê xwe me, yê hevjîna xwe me û kêmasiyê min hene pî wê qesê ez nika bijem mamoste me, mamostegê we yî mamoste Xelîl vê dê kêmasiyê me jî yê heyn û codî ji em lêborîna xwe ji te jî dixwazî û em ji mamostê Kerem ke. Xwazî keremdar be, rehmet lê bo be te, Xwedê ji te razî be. Em ê strana Mazîçinê ji em ê bîjîne lê ehemiyê nizanim mamostê me. Tişta em bizane. Dema tu bimînî tangî de ji xwe me bername pê re çêkî em ê bijî tu jî were. Ne baş e qey. Hevalê Qemercî ma hevalê Xelîl jî bê çawa ne welî. Hevalê Xelîl eva cadê du ye em te tînî vê dê kerem ke. Cadê me nêv zaroka de got niha em û xwe xwe ne. Were her were her were vêca tu ji banda nekevî. Tu xêr hatî hevalê Xelîl. Saxbî spas gele saxbî tu her hebî. Dilê te her sax be. Yê te ji go yê hevalê Mûrad ji û ser serê min ser çavê min. Her dengek û gotinek rengekî xweş e. Em wê awayî em dibêjê hevalê Mûrad. Me 15 sal e ji bo yeke dengbijên Botanê de yê cara yekemîn e tu bibî mêvanê me. Hemîçka re me çêkir çûn ser dilovaniya xwe tu tenê wê heme xwedê bike tişt li te neyê. Demek tê me jî rêkî ser dilovaniya me. De em çûyî pane em ne ji Salihê Şirnexî û Cemalê Mihê û Esker Fadil û em hemî ne ji wan çêtir e Esker Cezerî em û hemî pêşiyê me û dengbêjê me yê bi rûmet în em wan dil û can bîr tînî. Silav û rêz e. Serçavê min hatî. Birayê Murad eve alîkarî jî ji te re çêbî. Gelek memnûn cadê xêr hatî silav û hurmetê min ji bo mamoste. Kerem kir bi cihûn ji kîj gê bîjî bi xwedê digo yê destê xwe bixe bin guhê xwe va zane çi vêjî ne waya qey. Bi cihûn ji me pê tu dizanî. Gelek memnûn rehmetê bo bi te xwedê ji te razî be xwedê min nixwîn ke. Bareke mamoste me em ê strana xwe goş heyecanê ev bîjî te me hin tişt bîke. Na wala tiştarî nî rehet. Hey yorê. Olê zelalê Wey baba la yarê xoxê. Oylê xolol gerdenê Hêway delalê Wey baba la delil betemê Hey yor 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 Wey baba la yorê xoxê. Oylê rîta nigê delalê Hêway Xelîlê biroyê Wezê nizaş kî milî ve hey molo milî delolî Wey bo mola wezê biçimê yorî Hey yor yorî yorî Wey bo mola yorê xûxê Xey Gelek gelek memnûn. Wey deng û dilê te sax be. Ey botan botan botane Şerê men serte girane Ey botan botan botane Belê temaşevanê ji em dengê botan ked û xebatê xwe gundê kirûn in. Pişt me jî hûn dibînî nîvî berf e û nîvî reş e. Çiyê cûd yê mirad e. Xuşka hêja û delal em ê pirsin jî bikî çend pirs ka tu çawan î tu baş î? Savî serçava hûn xêr hatî. Savî navê te bi xêr? Navê min Zelal e. Tu her hebî Zelal, rewşa te, jiyana te çawan e, tu baş î şeva? Baş e, Xwedê ji te razî be, Xwedê alîkarê te be. Hemdê Xwedê em baş î, hema hûn baş bî. Spasê te dike. Bernameyê me te got em gelê jî dikî xweş in ya en xweş kî jî ke ya hewe normal temaşe kî kî jî ke. Hemî çi ji xweş in wela em hingî mesela gund gê bajar gê hûn biçî kû de em gelek kêfxweş dibî rastî hemî çi ji yek du xweştir in. Niha ev şevên dirêj hûn seya bername dengê botan hûn temaşe dikî her dem. Şevên me dirêj dengê botan re dibûre. Tu sax bî her hebî. Vêca tu ne dengbêjî jî me got xatirê me. Welê strangê di diwa bîje tu bîje em gelê keyfxweşî tu nebîjî jî canê te sax be. Sax bî Xwedê alîkarê te be ji bo niha ez ê yekê bîjim. Bila. Ez bi yek bi yê bi di du jî hemû. Kerem ke. Andok rê hevalê zana berxê dayika min pazê çiyayan waho deng ji we nayê derabin heval neyar pê we ye. Andok rê hevalê zana berxê dayika min pazê çiyayan haho deng ji we nayê derabin heval neyar pê we ye. Andok rê hevalê zana berxê dayika min pazê çiyayan gotin zana birîndar e li ser milê andok hor hor dinale. Andok rê hevalê zana berxê dayika min Pazê çiyayan haho deng ji we nayê derabin heval neyar pê we ye. Andok rê hevalê zana berxê dayika min pazê çiyayan haho deng ji we nayê Derabin heval neyar pê we ye. Wey deng û dilê te sax be, tu her hebî, tu gelê sax bî. Bawer ke pê yekê tune em te bernadî. Vê zemanê me jî wextê birayê me qemercî bi xwedê em diqerimînî jî diwaste jî lê hema tu yek didî jî her me tu dîtî. Siyasî bîjim. Xeberekatî jî diyarê Sasan Dîsa birîne kevr û cerg û dile ne veba Xeberekatî jî diyarê Sasan Dîsa birîne kevr û cerg û dile ne veba Agir berdin hinav û dilanê Mîna pêta agirê dûmanê Agir berdin hinav û dilanê Mîna pêta agirê dûmanê Çiyayê Sosirê digit berf û duman, Qehremanê Kurda hêlîn tê de kalan. Çiyayê Sosirê digit berf û duman, Qehremanê Kurda hêlîn tê de kalan. Di şevîka reş û tarî çembereka te dûra wan a gerî serîr ve dijmin rakirin çiyayê Sasirê bi xwînê sor kirin. Wey tu her hebî, deng û dilê te sax be, em spasiya te dikê. Te em neşkênandî, te ev stran ji me re got, tu her hebî. Xwedê alîkarê te be, sax bî, deng û dilê te be, Xwedê ji te razî be. Malê. Mişkê li vêdê. Kom çanî hûn başî dayê. Keyfa te, halê te. Tu çanî yadê tu başî inşallah. Serê me, ser çavê me. Xudê selametiyê bide te. Bike, Xudê alîkarê hewa be. Sax bî, tu başî inşallah. Navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Herî. Ka tu berê va vî gundê ve çend sal e tu vî gundê kir hûn de jiyan dikî, jiyana hewa berê ser çi bî, tu ji me re behsa berê bikî. Hesabê te hişê min maye behsa zemanê berê bikim. Hema çi hat bîra te? Hela kûrê, Xwedê alîkarê hewa. Hewa berê çawa vê de jiyan dikî, hewa çi diçanda, hewa. Me dexil çand, me kizin çand, me şeydanı çand, me billah. Me lîk çandin, me dexil çandin. Ciyan û me tevî. Me pas xwe kir, me kilût kir, kir dêrî. Erê wallah. Xwezga wa rojên berê ne we? Ey wallah. Emrê te biye çi yadê? Wallah emrê me ha. Nezîrê min tu zanî bî Emrê te biye çi dibijî nezîrê min tu dizanî. Ne. Ne ne dayê kom emrê biye çend heqeten. Hey lê Xudî Birê dibêjî biya 110. Eh. 110 Belê. Bîra te pîşiyan ho 110 sala xela te an nayê dema xela dema zemanê tu tişt ne. Ne xela giran hat. Belê ya sivi yanî hat. Belê. Xudê xela gihat. Eh. Xelkê ev têgên welê ev ê dînî ne. Ne hûlê topgê û hûlê wek ewanê. Xwedê ço çandê tanê li conî de gotan hilpifandê berê naçî Xwedê dixwarin. Eh. Mijo îro 10 team ber me ne qîma me lînoyê. Ne welye qey. Ew bergê têjo biyo bila ne. Ne weyê xwe nû biyo. Ey wallah. Em hemî pîvî donî em pîştû birîn em elemû birîn em hingê lê lê donê asilûyê pêzê me keya me tonê me soritkê me pînanê xwe me dikê girarê me dikê jê me sewanî. Eh pazo me bimiriya me hey me ser û pêcê netabêtin. Me xwe xwe dixwe. Pone gehrê giyo min bimirit ez ê bime dikonê ez ê vê kehecê ez ê paloçim. Ê mo ev bî xwe. Eh Xwedê. Xwedê jiyana nuh Xwedê ez xwe ti beyan nakim. Ev gund he bes çiqas e hatiye avakirin? Dema bîra te te ev gund hûn çend mal tî dabî? Hûn çend mal tî dabî hingê berê? Hingê 19 mal. 19 mal. Eyvallah. No maşallah sat mal tî heye. Eyvallah hemdê Xwedê hemdê. Xwedê zîde bike Xwedê ji hemî tiştê pê te huzîr û tifaqê bide. Eyvallah. Ser serê min hatî. Lê temaşevanê jem dengê botan ked û xebatê xwe gundê Kirûn bajarê Şirnexa Rengîn em hatine dawiya bernama xwe. Pêşa rojê de gundê diyê cida, zozanê diyê cida, bajarê diyê cida dîsa mêvanê mala hewe ne. Silav û rêz şera xatirê hewe.